Dem baş xwendekarên hêja, ez mamosta Hediya me, mamosta zanyarî me Refa Dost. Em ê destpêkê bi wana xwe bikin. Îro wana ma ser pergala senerî ya lawiran e. Pergala senerî ya lawiran senar cem lawiran çawa pêk tê û ji çi pêk tê? Lawir bi awaya hevsengî û hişyarî cem çêdibe yan bi awayê pergala senerî yan bi awayekî hormonî. Her yek ji wan wanek halê xwe mê bibin. Îro bes em ê behsa pergala senerî bikin. Lê li vê dê jî cem lawiran sê beş hene. Beşa yekem em ê zindiyên yekşane bin, beşa doyem yên bê hestî, ya sêyem yên bi hestî. Em çawa dimeşin, em ji yê nizm dimeşin heta em bigihin yê herî pêşketî. Ya destpêkê zindiyên yekşane. Zindiyên yekşane em ê mînaka ser çi bin? Em ê ser protesta bin. Protesta çi ya? Protesta ew zindiyên yekşane ne û karê xwe pêk têne. Ev zindiyên yekşane çawa fizyolojiya sênerî li cem çêdibê? Çêdibê em bêjin pergaleke sênerî li cem protesta heye? Çênabê. Ji ber çi? Ji ber ku yekşane ne. Gava ez bêjim pergala sênerî li cem heye ve ez dibêjim gelek şane li cem hene. Li vê dê yekşane ye ji ber vê yekê ez ê bêjim pergala sênerî tune ye. Nexwe çawa senerî li hundirû de çêdibe, fîzyolojiya senerî li hundiroyê de çawa dibe, em ê ser protesta di mînaka bibin. Mînaka destpêkê emî. Her tim navê li cem me latînî ne. Ya duwa paramîsyon. Emî taybetmendiyek wê heye ku ev zindî awayê wê ji derveyî tê guhertin. Ti cara awayê wê namînê û bixwe. Li vê dê halo belkî careke din bi awayekî din bibînin. Lê beşên wê yê bengehîn çi ne? Perkeke wê ya şaneyê heye, protoplazma hundirûyê wê de heye û tovkek jî heye. Fîzyolojiya senerîl hundirûyê vî zindiyê de çawa çêdibe? Ev zindiyê yekşana protoplazma tê de heye. Heybera herî karê xwe pêk tênê protoplazma ye. Ev protoplazma çawa karê fîzyolojiya sinerî pêk tênê? Em ê bi karê wê yên bengehîn hene. Yan wê ber tîmarê veherê ji bo enerjiyê ji xwe re pêk bênê yan wê ji ber heyberên bi zirar revê. Gava tîmar hebe ev zindî ber ve diçê. Heybera protoplazma fîzyolojîke senerî tê de heye ku wênakê ber bi tîmarê ve dibe. Çi lê dorpêç dibe û dikê hundirû de. Ev kar sax bi riyeka kontrolkirin tê çêkirin bi riya fîzyolojiya senerî. Karê dua wexta heybereke bi zirar yan şewqê jî dibînê her du jî emîb xwe dûrî wa dikê. Ew jî bi çi awayê bi riya protoplazmayê. Mana tu li vê dê fîzyolojiya sênerî biriya çi çêdibê? Biriya protoplazma. Biriya tişteke herî hêsan çi ya? Protoplazma. Em herin paramîsyum. Li paramîsyum çawa ye? Paramîsyum hinekî pêşketîtir e ji cem emîb. Emîb cem me bes protoplazma heye lê paramîsyum cemê lebatokên hene vî karî pêk têne. Ew jî zindîkî yekşaneya ji protesta Tê de çi labatokê kara fizyolojiya senerî pêk têne? Sê labatok li cem me hene. Ya destpêkê bijanik li dora wê dûrpêşkirî ne. Ev bijanik e. Li hundirûyê wê de lipkok jî hene. Ew jî li hundirûyê de dûrpêş dike. Û nav protoplazmayê tayên hene em dibêjine wan tayên senerî. Bi vî awayî tê xuyakirin. Sê lebatok hene, bijank, lipkok û tayê sinerî. Çawa pêk tê? Destpêkê gava hişyarî li cem paramîsyom çêdibe, bijanik hişyar tê çêdibe, çê lipkoka, çê tayên Sênerî ev tayên sênerî dimezênin çi ewaya çi hişyariya carek dî bersiv dayînê divegerênê li koka û bijanka bijanik tevgerê çêdikê yan ku heyberên tîmar bin wê xwe nêzîk bê yan ku heyberên bi zirar bin wê xwe dûr kê. El vê dê em zindiyên yekşana sekinê. Em ê herin cûreyên diwa. Li vê dê gelekî hesan bû em ê çin hinekî pêşketî tir. Ew zindiyê hinekî pêşketîtir navê wan bêjin çi? Em bêjin lawirin bê hestî. Lawirin. Bê hestî. Lawirên bê hestî li vê dê gelek şana pêk tên, ne weke zindiyê yek şane şanekê pêk tên. Li vê dê em dikarin bêjin pergaleke senerî heye. Ji ber ku kontrolkirin tişta herî girîng gel cem zindî. Tişta herî girîng pergalek wê jî heye ku gava ev zindî pir şane bê. Em ê di mînaka bibin. Mînaka destpêkê Hydra ya duwê kurmê erdê. Hydra. Awayê wê ji derveyî çawa ye Hydra? Bi vî awayî ye. Tayên banî hene çarin. Li vê dê dev û anûs yek. Ev hydra gelek şana pêk tê çawa fizyolojiya sinirî pêk tênê. Pergala sinirî li hundir wê wê de çawa ye? Hişyarî her tim hydra de çêdibî. Ez destê xwe bidime ku dê hydra sax tê qurmçandin. Ji ber çi? Ji ber ku li hundir wê hydrayê de cem ji dervayiya wê nakê şaneyên hene em bêjine wan şaneya şaneyên sênerî. Ev şaneyên sênerî bi hevdû ve girêdayî ne. Girêdan navbera wa de heye. Fa û gava ez destê xwe bidime ku dê ev şana hişyarî tê çêdibê hişyariyê digerênê nava Hydra sax li vê dê Hydra sax tê qurmçandin. Lê belê tayên wê jî hene ev tayê wên erîkariya helandinê û xwarinê û tîmarê jî dikin. Hindir wê wa de şaneyên pêvedanê jî hene. Gava ev şana nêzîkî zindîkî dibe, tîmarê dibe, hişyarî tê çêdibe, bi riya girêdanê tê va şaneyên sinerî yan tê qurmiçandin gava go bi zirar bê û gava bi sûde bê karê xwe pêk tîne û wê tîmarê dike hundir û ida. Hydra hundirê wê de em em dibêjin tûrekî sinerî heye. Çima? Ji ber ku şane hemû peve girêdayî ne, ev girêdana wê weke tûrekî tê xuya kirin. Û tiştekî dî jî tê de heye, em dikarin bêjin kevaneke sinerî heye. Kengî ez dibêjim kevanek heye, gava hişyarî bi rêkê ve were û careke din bi rêya xwe vegere. Rêya tê heye û rêya bersivdayînê jî heye. Yanî rêya ewil wexta hişyarî tê çêdibê digihênê şana sinerî, rêya duwe gava bersivdayînê bidê divegerê li vê dî ez dibêjim kevaneke sinerî heye. Ev fîzyolojiya sinerê li hundir wê Hydra de ye. Lê belê gava el cem kurmê erdê bibin pêşketîtir e ji cem Hydra. Em ê niha bibînin fîzyolojiya senerê li cem kurmê erdê jî çawa ye. Awayê wê ji derveyî em ê ji destpêka kurmê erdê tenê binivîsênin. Kurmê erdê her tim sor e. Ji ber ku damarên xwînê tê de zehf in. Heta em li pirtûkê de jî mezênin, manaya wê mezên bibînin gelek damarên xwînê tê de hene. Û nîvê wê de riya helandinê jî heye. Kurmê erdê fîzyolojiya sinirî li cem çawa ye? Li vê dê pergalek sinirî ji ya Hydra pêşketî tir a. Em ê bibînin ev naka şîne deynim ev damarên xwînê ne. Ji ber ku kurmê erdê her tim sor a, damarên xwînê tê de gelek hene ji ber ku oksîjenê jêr tênê. Nava wê de jî pergala helandinê jî heye. Em gelekî behs nakin. Li vê dê pergala siner ji çi pêk tê? Sê beşên bingehîn hene. Girêkên sener, werîsa sener û ya dî sener. Her sê bi awayekî cotî tên. Çawa cotî? Yanî her yek jê don e û her du nefsa kar pêk tênin lê her yek alîkî pêk tênin. Her yek alîkî pêk tênin. Em ji bîr nekin her tim kurmê erdê xelek jî hen, xelekê wê jî hene. Di girêkên em bêjin girêkên mêjî li banî hene ser daqortekê hene. Wek werîsekî tên xwarê. Girêkek li vir çêdikê yeka senerî. Ev girêk kontrolî bi çar xeleka dikê. Her çi her çar xelekên destpêkê ev girêk karê xwe pêk tênê. Li vê dê ev werîs jî cotî ye li aliyê zik va diçê. Ser vî werîsî girêkên senerî hene. Me got sê beşên wê hene, beşa destpêkê girêk kê sinerî, ya dua werîsên sinerî, ya sêya siner. Em ê niha bînin çawa belav. Dibin. Lê her tim bi awayekî cotî tê. Cotî çi? Dona. Her du karê wa yek e lê her yek alîkî belav dibe. Girêkên serî yê mêjî yê herî bingehîn jê re werîsên sêner, laşê, kurmê erdê bi aliyê zik ve çê dawî. Ev girêkên sênerî yê li aliyê zik ve ji wa ve sêner derdikevin. Ev semerê jê derdikevin. Karê wa çi ye? Yek ji wa tê aliyê banî ya din ji aliyê zik va belav dibe. Ji ber ku hişyariyan ji derva bên hundir û bersivdayînê ji hundir û bibina ji derva. Ev jê ra dibêjin pergala sener cem kurmê erdê. Li vê dê em dawî dibin û kêf û xweşî wa bibînin.